Ser van biryarên nû û ka çi biryarên din hatine dayîn ji bo zêdetir asayîkirina jiyanê Rojavayê Kurdistanê û navçeyên destê Rêveberiya Xweser de em dê vê mijarê behs bikîn. Xatî Rojîn Ehmed Hevseroka Desteya Tenduristiya Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê digel me de paweke rastexwe rojên xwe ev demê ya baş Ji ber çi ev biryar hatîn dan? Çunke wek ya diyar hêştan jî rojane haletên tûşbûn û vîrusa koronayê zêdebûnê de ne lê li aliyê din weke we diyar kirî hîndê mizgeftan, holên ahengan û yanê konên şîniyan jî hîndê rê pê bidin vekin. Êvar baş ji bo we jî û hemû temaşanê we yê hazir jî. Hûn weke hûn dizanin ev bû demek dirêj yanî meha ku duh roj çêbûn eqa hezre hatî dayîn. Piştî we qas hewldan û ew biryarê ku hatî girtin jî ji bo minevelevkirina vê nexweşiyê dîsanê pêşî nehate girtin û belav bû. Hezra giştî jî hate danîn, piştre hezrek cizî jî hat danîn. Dîsanê jî çareserî nebû. No pêşiya wê nexweşiyê were girtin. Ji bo wê jî gereke yanî jiyan narawestê, jiyanê berdewam bike. Ji bo wê gereke jiyana heyî jî insan vegerin jiyana xwe ya normal bes di wê naverê de heye ku insan karibin icraatê wîqayê em dibêjin dûrkirina ku mesafeta di navbera insana de Kemama, teqîm, ev tiştî he heger miho ser bisekinê zaten biryarek berî niha jî hebû cezakirina kesê ku va kemama nadeynê an komkirin çêdibê, belavkirin zêdetir komkirina ku heyî çêdibê. Heger em karibin li ser wê bisekinin zêdetir, em ji dervê hişyariyê tenduristî, ji dervey nexweşiyê ku niha em dibêjin ev hijmara tenha dayî xuyakirin, te hijmarek da xuyakirin, ez bawer im ji wê zêdetir jî nexweşî heye. Ji ber kesê ku di mala de hene agahiyê tenduristî jê nînin jî. Ew jî hene. Serdanê navendê tenduristî jî nekene. Kesên di malê xwe de dimînin yanî hinekî jî hê ew hişyarî ew em bêjin çawa serdana navenda nayê kirin jî hinek şermkirin ji vê nexweşiyê jî heye. Ji bo wê jî ew hijmara rast nayê destê me jî heta niha. Yanî hijmara em didin tenê hijmara ku rasta rê em hatine kontrolkirin ev kesê ha. Ji bo wê jî ev icraatê nê hatine dayîn niha vekirina em bêjin navenda ew salê mezin ew konê eza ye ji ber jiyan wê nesekinê. Heger hêviya me ew bû milet bibe erîkar di va icraatê wîqaî de pêk bênê di dema pêş de em wana tev de em bikaribin pêşiyayê hinekî bigirin. Erê êdî hêdî hêdî dê jiyanê asayî bikin li wan navçeyên destê Rêveberiya Xweser de li Rojavayê Kurdistanê ez bi giştî behs bikin. Vê pêngavê, vê asayîkirina jiyanê We tirs nîne rewş beref metirsîtir bûnê ve biçe? Di dema pêş de zaten heger bi vî rengî bê bi rastî dema em bêjin serê meha bê jî em hijmara nexweşiyê wê zêdetir bibê. Yanî ji ber guhertina em bêjin cewî heyî wê hijmar zêdetir bibê. Bes heger em bêjin milet ew welatiyê me heyî hinekî bibin arîkar di meseleta wîqayê parastinê de An çawa parastin wekî dî çawa dema arat ser wa derketin di wî alî de jî bibin arîkar wê pêşiyayê werê girtin. Ema wela bi vî rengî bi wê ber û zêdebûnê biçê yanî. Bes milet jî gazinda dike. Milet gazinda dike dibêjin meselen desteya tenduristiyê di rêveberiya xweser de alîkariya me nake çi ji bo pişkinînê çi ji bo dana yanî heta maskan belavkirina maskan di nava bazarê û xelkî de. Eger hosa be hîn jiyanê asayî bikin û hîn behsa hişyariya xelkî dikin Bêhnîn alîkariya milet bikin çunkî miletî jî gazinde heye. Dê plana we çi be ji bo alîkarîkirina wan? Hewldana Desteya Tenduristî Bakur Rojhilatê Sûrî di wî milî de hebû û ser kar jî dikir. Dema pêş de zaten wê werine belavkirin. Bes dîsanê ewna nabê sedemek. Ji ber rêveberiya xweser bi ve îmkanê xwe yê hindikê heyî jî ev navendê he hemû hazir kirine. Ev tîmên tenduristî kirine xidmeta milet de. Wekî dî jî hêviya me ew e milet jî bibe erîker. Ji ber dema yek nexweş dikeve xwe dihêlê mala xwe de an wa qoral û biryarê rêveberiyê pêk nayênê dibe sedemek ew keseke sed kesê dî jî bi xwe re pê têxê. Hêviya me ew bû ew bi duwî milî de bibe erîker. Ne tenê ji bo milê maska de jî yanî belavkirina maska dema pêş de zaten wê serwerê seknandin û haziriyê rêveberiya xweser duwî milî de hinekî çêbûne wê bibine erîker. Ez ez dana maskan bidime aliyekî behsa Encamdana pişkinîna bikim taybetî jî di nava bazarê de cihên qerebalix yan jî eger hat û sibeyî olên şahiyan weke beriya dema korona êdî aheng û tij yanê lê hatin kirin. We bernameke taybet heye rojane di nava xelkî de yanê bigerin pişkinînên heremekî yên eşwayî bikin yan jî tiştekî wisa we li ber nîne. Erê ceza cezakirina ji wî milî ve de biryar hatibû girtin kesê Ceza ji bilî ceza. Rojîn Xan. Ez behsa cezakirina xelkî nakim. Destpêkê ez behsa pişkinî nakim. Fehsa. Fehsên eşwayî hîn dê bikin yan ne? Dema hijmar zêde bibe û heger milet nebe erîkar ew komkirin û ew hebin zaten wê werê çêkirin. Yani bername we dane hîn dê fehsên eşwayî bikin yan jî hîn dê sekinê ka dê çawa welatî pabend bin? Ne em dema pêş de em difikirin ser mê kar bikin yani em ê pêk bênin. Niha hijmar ew zêde negihayê wê asta zêdebûna ku me digot. Yani em dikarin ha bi vî rengî dewam bikin heta serê meha bê. Ew fehsê eşwaî ku tu dibêjin de em ê serê meha bê de dest pê bikin. Ez behsa nexweşxaneya bikim, textên nexweşxaneya we imkaniyet hene heta jimare çend nexweşan werbigirin. Taybetî ji bo dema bê çunkî payîz dest pê dike. 15 rojên din ez barim êdî xwendin jî dê dest pê bike û hîn jiyanê jî asayî dikin. We imkaniyet hene çend nexweşan werbigirin di nava nexweşxaneyên rêveberiya xwe ser de desteya tenduristiyê ez behs dikim. Niha ême ez karim ser kantona Qamişlo hinekî hijmarê bêjim. Yani dema pêş de nexweşxana Dêrikê 200 text tê de heye. Ew dibê dikeve bin xizmeta vê nexweşiyê de. Û li Qamişlo du cih hene. Cihek jî 160 text tê hazir kirin, cihê dî jî 54 text in. Oksijîn, pirsgirêka oksijînê li cem heye nav nexweşxaneyan de an jî nîne? Nexweşxane ne de merkezî oksijîn tê dayîn. Nexweşxane dê jî ev dagirtina wê ya normal e. Yani em ji cihê taybet dagirin û tînin. We daxwaz taybet ji rêkxirawan kiriye çunkî demê. Îro jî ti sazî sazî navnetewî kesî destek nedaye. Mebesta min jî ew bî saziyên nêvnetewî saziyên navxwe jî Rojîn Xan dema derbas bûyî de çendîn caran dezgehê xêrxwaziyê Barzanî alîkarî gihandîne yanê nava navçeyên rêveberiya xweser de bi giştî ji Rojavayê Kurdistanê lê qet daxwazî nehatiye kirin ku alavên taybet ji bo çareserkirina koronayê ji bo wan bên peydakirin. We li bere daxwaziyeke wisa jê bikin yan jî bi giştî yanê saziyên din jî yên alîkarîkirina we. Ez dikarim bêjim niha di xêrxwaziyê Berzanî belkî di aliyê cîhazê PCR de ez wê dizanim anîbûn dabûn û berî demek kurd jî hin alîkariyê dî ji bo emilê dermana jî belkî alîkarî bi heyva sor re kiribû. Bes wekê dî jî ti saziyê diyê navnetewî heta weke niha fermiyetî de tişek nedana, ti destek nedayîna. Ne siha alemî û ne derve saziyê dî ku li Rojavayê Kurdistanê kar dikin heta weke niha jî ti resmiyet soz dane bes heta niha jî ew soz bi cih nebûne. Rojîn Ehmed, Hevseroka Desteya Tendirustiya Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê, bi awayekî rastexwe ji Dêrikê digel me de bûn. Zor spas bo Rojîn xwe. Saet xweş. Her bijî.